Behsa serpiyatiya ciwanekî Kurd ji Efrînê dikim temaşevanên hêja. Ji heştê meha yekê îsal 2026an ve Mihemed Nûr Hebeş ku 20 salê ye wenda ye. Ew di dema şerê Şêx Meqsûd de li Helebê hatibû girtin. Ew roj ev roj xeber jê tune ne. Basil Hebeş birayê wî ye, ji Rûdawê re dibêje kesekî bi navê Ebû Farûq El Etarib ew girtiye û ji bo berdana wî jî 20,000 dolarên Amerîkî daxwaz dike. Dayika wî yanî kesê ku wenda ye, dayika wî çûye zindana Helebê li kurê xwe pirsiye lê jê re gotine ku ew li cem wan negirtiye, yanî ne li cem wan e. Birayê wî israr dike û dibêje ew di zindanê de girtiye. Basil Hebeş birayê kesê ku girtiye bi riya Rûdawê bang li rayedarên Sûriyê û rêkxistinên mafên mirovan dike ku Mihemed Nûr Hebeş azad bikin. Mihemed ji gundê Badîna yê Efrînê ye û berê endamê asayîşê bû li Şêx Meqsûd. Basil Hebeş birayê Mihemed e ku ez behsa wî wendabûna wî dikim ya jî girtina wî dikim ji Hesekê li gel min e. Basil herî dawiyê bi xêr hatî herî dawiyê xeberên birayên te çi ne? Herî dawiyê. Destpêkê spas dikim ji te re bilî dil bixwîn. Serçavê min. Tedî ji destpêkê şerê Şêx Mesûd Brokimî esîr ket. Aha. Ji ber wê me mukelemê tolî min vê re lê xistî Brokimî dest Şeto bî ev rokî xwe deng dikim tedî piştî ev vê rê dibim dot girtin dere Şeto telefîn dest digire û dibê nivîna Farûq Eterê be me bi rokî te eser kirî. Piştî wê dengî ginde ku qet dibê. Û piştî fetrokê doktor tehdîd ji me re diçînin ser rasteyê tewasul îctîmaî. Jokê dibê 10,000 dolar ji min re bişîn manê enovî ginde ji te re sekin heye lê têne heye ew te re bê mişterok şontîkê derê miştero dînokê derê. Fetrê tolî min re dibê 20,000 dolar gerekî min e heta birokî te xeberek ser ginde wînim ne derxim xeberek e. Nabêje birayê te li ku derê ye Basil nabêje birayê te Mihemed li ku derê ye? No nabêje dibê pere ji min re bişîne heta te re bibê. Baş e dema ku dema ku birayê te Mihemed hate girtin birin ku derê wê derê wê demê xebera we jê çi bû ku birine ku derê? Doktor wextî birokî min hat girtin yek vêro bî bawer mezin e. Gindi girtine birine cem îşaretî Siryanê ser biroyî min gotin hev esker e û ser îdin gotin medenî ye. Her yek birine derekê. Kê girt Basil kê girt birayên te? Kî bûn yên ku birayê te birin? Wî wî birokî birokî min girt ji firqê 62 de navê xwe Farûq El Etarê be. Baş e. Evî ku niha telefonî we dike eynî Abû Farûq El Etarê be? Rast e. Bes dengî xwe naşînê. Maneya em em nikarin cem xwe de îspot bêlin. Tim yozê dişînê û dîsa dimeshînê. Aha. Çi reqem e? Reqema çi welatî ye? Telefon. Reqemê yên de Tirkiyê. Û hinek car ser Insta diçînê. Insta, Instagram yanî. Her her demekê bi sefhok dişînê. Diçîne û min dike hezirî dîsa sefhok din ji min re dişînê. Baş e hûn nabêjin baş e 10,000 20,000 dolar dixwaze. Hûn nabêjin baş e. Eger em 20,000 dolar bidin te, tê çi damanê çi garantiyê bidî me ku tê birayê me bibînî yan jî tê birayê me azad bikî? Na wa nabe. Dibê tê pere min dê piştî wê ez ê te re deng kim û xebereke bi te dim. Yê tiştekî madmûn tune ye. Hûn çûn geriyan li zindana li cihê asayîşê we we daxwaza birayê xwe nekir li cihên hikûmetê? Me bi xwe me dê dêkê xwe min çandî. Çû wextê gişt zîndanê ê Helebê hîn negişt bi derê ser birayê min pirsî derbekî gindir qewtandin derve û gotin ne cem e. Yanî bi uslûbek ne xweş bi dêkê min deng kirine û qewtandin derve û gotin ne cem e. Daxwaza we çi ye Basil? Xwestekê min hor û wextê bi rokê min sîleh rokirî ne ji bo min tenê û ne ji bo şexsiyet. Hor û wextê rokir ji bo gelê girtoyê. Ji bo erdê xwe, malê xwe, şeref namûsê xwe parastin bike. Tolî piştî tê kirtin kesek li ginde napirsê û ne keskî pê meselê dikeve. Ez dixwazim her însanekî kurd ez dixwazim li kêlekê me bisekinên ji bo meseleyê birokî min e. Bi xwe ne birokî min tenê esîr e bes em gihîştin astekê orta yanî her roj her rojek em dêkê xwe dibin xestê û tînin. Jalta lê xistiye yanî. Orta merca nema wek dibê. Em dikarin her Efrîn mane meselê birokî min e. Belê hêvî dikim birayê te serbest kerem ke bêje. Yani em yani hinek em derin hinek ca meselen cîkî dibên tamama me navîn de rokirî meselen mane esîro bes wekî din ti xeber tune kes ne gel me sekinî û ne kes ti xeber dayî me. Hêvî dikim birayê te. Ser şehîd e. Xwestek xwestekî min ez im kebrokî gindeyî mezin e xwestekî min bes ekê zonibim. Se şehîd e şehîdî me medin û se esîr e esîrî me medin. Ne ewa şehîd dikeve û ne şehîdî tolî dikeve û ne esîrî û tolî dikeve. Bes xwestekî me em dixwazin se şehîd e şehîd e se esîr e esîr e. De hêvî dikim birayê te ne şehîd be esîr be. Azad bibe û were cem we. Zor zor spas Basil Hebeş birayê Mihemed ku li Şêx Meqsûd hatibû girtin ji Hesekê min re.